فرمانده گشتی قصده مظلوم عبده همی آمادکاریان خوش بۆ دانوستاندنê bi Tirkiye û rejimê re ji bo dîtina çareseriyê di Sûriyê de nîşan da. Ebdê kongrekî xwe de li bajarokê Girkelekê got em di qunaxa dubare avakirina hêzên xwe de ne. Diriya avakirina encûmanan ev yek jî karekî mezin e. Herûha Ebdê got em li pêşiya kar û projeyên mezin in û dê riya encûmenên me yên leşkerî li deverê bên kirin. Herûha fermandeyê Qesedê got em êdî şer di herêmê de naxwazin û em kar dikin li ser dozên ku birêyên diyalogê çareser bibin û dûr ji şer. Em amade ne ji bo çareseriya siyasî bi hemî aliyan re. Çi rejima Sûriyê be û çi Tirkiye yan aliyên din bin. Rêya me ji bo çareseriyê tenê diyalog e. Gotara fermandeyê giştî Qesedê hevdemî banga serokê PKK Abdallah Öcalan tê. Yekû daxwaza danûstandinê bi rejim û Tirkiye re kir û bêkû rengekî tund be û bi awayekî aştiyan e. Ji aliyê xwe ve berpirsek di PYD de roja çarşemê red kir ku danûstandin bi Tirkiye re hebe û got divê navên kariyeke Amerîkî hebe ji bo baweriyê di navbera herdû aliyan de. Endamê Komîta Peywendiyên Diplomasiyê PYD Dara Mustafa got çi danûstandin di navbera me û Tirkiye de nîne. Em dixwazin navên kariyeke Amerîkî hebe da ku çi şer di navbera me û Tirkiye de dernekeve.